Piştî ku Serokkomarê Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan ragihandibû ku ew ê çend rojên bê de operasyoneke leşkerî li ser deverên Kurdî yên sînorî bi Tirkiyê re li Kurdistana Sûriyê pêk bîne, metirsiyek di nav welatiyan de belav bûye ku îro ji ber sedemên ewlehî bazara bajarê Cerablusê hate rawestandin. Serokê Encûmena Xwecehî ya Cerablusê Ebd Xelîl îro ragihand ku bazara Cerablusê ji ber têkçûna rewşa ewlehî li deverê piştî ragihandina Tirkî ji pêkanîna operasyona leşkerî û ji bo parastina jiyana welatiyan hat rawestandin. Beriya çend rojan Serokkomarê Tirkî Recep Tayyip Erdogan ragihandibû ku ew ê operasyoneke leşkerî li ser deverên Kurdî yên sînorî bi Tirkî re pêk bînin. Xelîl her wiha serbar kir ku metirsîna ewlehî ji bersivdana çekdarên PYD'ê li ser ragihandina Tirkiyê ji bo operasyona leşkerî li deverê hene. Beriya niha jî danzeyî vê heyvê Rêveberiya Polîsa Leşkerî ya ser bi çekdarên Artêşa Niştîmanî ve li ser rêbendên xwe li gundewarê Bakur li parêzgeha Helebê rewşa amadebaşiyê ragihandibû. Rawestandina bazarê Cerablusê hat piştî ku zincîrek ji teqînan li deverên cuda cuda hatin rodan ku di hefteya borî de sê teqîn li deverên di bin kontrola Tirkî de hatin rodan ku otombîlek li bajarê Ezaz teqiya. Her wiha matorek li bazara bajarê Babê Wirraî teqiya. Di encam de hejmarek kuştî û birîndar ketin. Her wiha hejmarek teqînên din li deverê hatin encamdan ku tê gumankirin ew teqîn ji aliyê çekdarên PYD'ê ve hatibin rodan yan jî grûbên çekdar bi xwe bi wan teqînan rabûbin. Ji ber gefên Tirkî ji pêkayîna operasyona leşkerî li deverên Kurdî li rojhilatê Çemê Feratê li Kurdistana Sûrî xelk di metirsiyeke mezin de ye û metirsiya dubare vegera sînaryo Efrînê li wan deran heye.